Doktor Bekir Tank, Doğru Haber. Ji Xezzeyiyan re dua, qatil Îsraîl re îxracat û ji Papa re mektûb. Ji aliyekê ve Îsraîla ku kufar destek û piştgiriyê didê û bi mehan e qirkirinê li mislimanên Xezzeyê dike û li aliyê din jî du milyar misliman. Yanî zêdetirî 50 welatên Îslamê. Yanî bi qiral, emîr, serok û serokkomarên xwe re zêdetirî 50 lîder. Yanî em mislimanên ku dibêjin me bawerî û îman bi Xwedê û roja hîsabê anîne. Yanî em ên ku îman anîne ku mukafata çeyiya mîsqalê zerre ji însanan re tê dayîn û cezayê mîsqalê zerre jî wê bê dayînin. Îsraîl tu şev û rojê guhdarî nake û di weşanên zindî de bomberdûmanên xwe didomîne. Dişewitîne, hildiweşîne, tecawiz dike, dikuje. Me qedehek av, pariyek nan, derman û îlac nedan birayên xwe yên ji birçîbûn, tîbûn û bêdermaniyê canê xwe ji dest didin. Lê xwarin, vexwarin, cil û bergên wan, sotemeniya teyareyên wan ên bomberdûman dikin, me şand û hê jî em dişînin. Weka hûn jî dizanin îdarevan û rêvebirên Tirkiyeyê li dijî vê qirkirinê gava mişexes û berbiçav avêt û hinek sînordayîn ji îxracatê re anîn. Yanî bi tevahî ev îxracata ji siyonîstan re nebirîn. Yanî ev sînordayîna îxracatê wisa ye. Mesela rojane berê 100 ton dişandin, anha ev kirine 99 ton û nîv. Aha ji we re sînordayîn û mueyîdeya li ser siyonîstan. Belê wexta me ev îfadeyan vegotin ji teref ajansan ve xeberek hat serwîskirin. Ji Serok Erdogan gavek krîtîka Xezzeyê, ji Papa re mektûb û name. Mektûb bi vê îfadeya Erdogan dest pê dike, Birêz Cenab û Hezretî Papa. Û wiha dewam dike, Tirkiye ji heftê meha cotmeha sala 2023yan vir ve 45,000 ton malzemeyên însanî ji Xezzeyê re şandiye. Lê Erdogan behsa îxracata ji Îsraîlê re yanî bi qasî 100,000 ton xwarin, bi sed hezaran ton muhîmmat û bi sed hezaran warîl petrolê nekir. Ji îro pê ve çavên me wê li Watîqanê be. Eger Hezretî Papa cewab û bersivekê bide mektûba Erdogan û ji Cenabê Netanyahu rîca bike û Cenabê Netanyahu lütuf bike, ji Tirkiyeyê di çarçoveya sînorên hatiye diyarkirin de wê alîkariya însanî bê kirin. Bi vê awayê şîrketên Müsiyada ku bi gemî û keştiyên malûm re îxracatê dikin, wê nefesek rehet bigirin û kar li ser karê ew ê qezencên xwe zêde bikin. Em jî ji ber vê zilleta ku kê li serê me peyda kiriye hêrs bibin. Lê em jî vê rewşa zilleta ku em tê de ne ji bîr nekin. Lewra em her kes ji vê rewşa zilletê mesûl in û para me tê de heye. Di dawiya gotinên xwe de ez bi dostanî hişyarî li kesên ku yasaxê li xeberên îxracatê re tînin re dikim. Ger hêz û tiştên me berhev kirine lê tê, xeberên karên melekên nivîskaran asteng bikin. Lewra ew melekan xeberên ku hûn yasax dikin jî dinivîsînin. Derketina ji vê rê û rewşê ew e ku divê çawa emir li me hatiye kirin em wisa rast û durust bin.